Li bajarê Hesekê saet dora niha konferansa çaremîn ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jin hate lidarxistin. Ji bo agahiyên zêdetir derbarê vê konferansê de em ê berê xwe bidin cem nûçeganê me Silêman Tewîl gel me hazir e. Silêman quwet bê ji bo te. Ev konferansa çaremîn bû ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jinê hatiye lidarxistin li bajarê Hesekê. Bêtir baldarî yan jî armanca vê konferansê lidarxistina wê ji bo çi bû? Çi hatê de nîqaşkirin, kesetê gotê de hazir bûn, kî bûn, kerem bik. Roj baş Arası bi rastî jî bi hazirbûna 600 delegî û mêvan îro konferansa jin ya çaremîn jinên asayîşa jin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro li vê derê tê lidarxistin. Ji xwe mêvanê ku li vê derê ne wek min got delegên asayîşa jin li aliyekî dijî mektebê jin yê saziyên rêveberiya xweser Li aliyekî jî Kongra Star yan jî Muneseqiya Kongra Star ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li vê derê hazir dibin. Ji xwe Saziya Malbatê Şehîda ew jî li vê derê hazir dibin. Bi rastî jî konferans dest pê kir bi kêliyek rêzgirtin ser giyanê şehîda piştre axaftinê vekirinê hebûn. Ji xwe birêz Foza Yûsif li vê derê hazir bû ew axaftina vekirinê dest pê kir. Piştre jî axaftina malbatê şehîda û axaftina Em bêjin Kongra Star jî hebû. Piştre diyariyek ji aliyê malbatê şehîdan hate diyarkirin ji bo asayîşa jin û ji bo kar û xebatên ku asayîşa jin li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê kirin. Ji xwe konferansa asayîşa jin her du sala tê lidarxistin lê ji ber ku rewşa awarte hebû, rewş li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelekî xerab bû. Ev Konferans hinekî em bêjin taloq yan jî texîr bû heta îro ku hate lidarxistin. Ji xwe piştî ku axaftinê destpêkê wana hate kirin piştre ew ê raporên salê were xwendin. Hinek rêzneknama hundirîn ya asayîşa jin ê were xwendin û û muhtemel bê ku guhertin tê de were çêkirin gorî em bêjin guhertinê ku li ser asta herêmê tê çêkirin gorî guhertinê ku ser asta Sûriyê tê çêkirin. Gorî wê hinek muhtemel e hinek guhertin di hundirên asayîşa jin de ew ê were çêkirin. Ji bo agahiyê zêdetir em li ser vê konferansê bigirin, Rêveberiya Giştî ya Asayîşa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Lîwa Dilêr Temo bi vê derê bi me re ye. Destpêkê bi xêrhatina we dike û serkeftin ji bo konferansa we. Di serî de spas ji bo te, ji bo karmendên kanala Ronahî TV û em ji vê derê ji qada Rojavayê Kurdistanê, ji vê salona ku îro tê de em bêjin konferansa çaremîn a Hêzê Wlekariya Hundirîn tê lidarxistin, bi dirûşmeya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê azadiya fîzîkî a Rêber Apo misoger bikin. Ji xwe wek tê zanîn ev konferans, Gereka her du sala kar û xebatê wê werê nirxandin, di heman demê de rêziknamayê di berçav re werê derbaskirin, li gorî em bêjin rewşê heyî, li gorî em bêjin sîstema hêzê wlekariya hundirîn di aliyê xurtkirinê de, di aliyê rêxistinkirinê de di ber çava re werê derbaskirin ji bo xwe zêdekirin, ji bo xwe rêxistinkirin. Ser vî esasî îro bi hazirbûna 600 delegeyên wek em bêjin efser, refên efsera, di heman demê de endamên Hêzê Ewlekariya Hundirîn ji tevahî beşê wê li vê derê hazir bûne wek sîwana Ewlekariya Hundirîn a ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê diparêzê di heman demê de ê ku bi me re amade bûne Rêveberiya Xweser, Tevgera Jin wek em bêjin Kongra Star, wekî dîtir em bêjin PYD, MSD, Sûriya Pêşerojê û her wekî din saziyên girêdayî Rêveberiya Xweser ê ku li vê derê amade bûne ji bo ku em pevre vê konferansê ber em bêjin bi armancekî baş ber em bêjin ji ber ku em ber bi Sûriyekî nanavendî diçin ser wî esasî ji bo ku ev nîqaş li vê derê werin kirin hezirbûnê me li ser vî esasî hatî çêkirin vê derê de ji xwe em ji vê derê ji vê qadê ji vê konferansê bi taybet em bêjin Konferansa Çaremîn a Hêzê Wlekariya Hundirîn li tevahî civaka Bakur Rojhilatê Sûriyeyê em pîroz dikin, li malbatên şehîda, li kesê ku li me temaşe dikin di riya qenala Ronahî TV re em li wan pîroz dikin. Bi hêvî em bêjin biryarên pir xurt û girîng em ji vê derê derkevin ji bo civaka Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Nama hundirîn kir. Gelo guhertinekê tê de wer çêkirin ew guhertinê çi be? Her du sala jî gava konferansa tê derxistin rastî jî tê avakirin zêdetir dibe yan jî em kan. Me biryarên salê borî ê gome girtî, biryarên konferansa a berê em bixin bêhtir di aliyê xurtkirinê de, di aliyê rêxistinkirinê de bixin em bêjin pratîkê de. Ev yek ew e ji bo ku em bêjin kêmayî kurtasiyê ku di van sê salê borî de ku me re derketî em bikin biryar, em bikin ji bo xwe wek hedefekî li pêşiya me ku em di nava kar û xebat de em pêk bînin. Soza me ew ê bê ji bo tevahî pêkhateyên ku di nava Bakur Rojhilatê Sûrî de jiyan dikin. Di heman demê de em bêjin nîqaşên li ser beşên ê bêjin pêwîst ku were avakirin ji bo xurtkirina ewlehiyê di nava Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi taybet wek jin ji bo parastina zarok û jinan û tevahî pêkhateyên ku rengereng di nava civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin wek em bêjin Sotoro ye, Natoro ye, di heman demê de asayîşa jin ev hemî divê were xurtkirin ji bo karibin em bêjin xeleka ewlehiyê di nava Bakur Rojhilatê Sûriyê de were xurtkirin bi saziyên eleqeder ve. Bi rastî jî em behsa kar û xebatên asayîşa jinê bikin. Gelek operasyon hate çêkirin. Asayîşa jinê cihê xwe tê de girt. Herî dawiyê operasyonê ku li Reqayê çêbû, li Hesekê berê demekê li kampa Holê ji xwe asayîşa jinê û YPC pêşengê wê operasyonê bû. Xebatên jinê em çiqasî karin binirxînin ku Asta ew perwerde û ew kar û xebatê ku dikin ketiye meriyetê û kanê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet jinên herêmê biparêzin. Ji xwe niha em bêjin rojane em bêjin ev şopandina van şaneyan ê razayî di nava civaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji xwe piştî hilûşandina rejîmê hetanî deqa îro ku em jiyan dikin ev êrîş li ser vê civakê berdewam in bi taybet di ser destkeftiyên şoreşa Rojava, li hemberî wê em bêjin ev beşê me ê ku dikevin nava pratîkê de nava kar û xebat de wek beşê dezgehê ewlekariya giştî, dij tawanan, dij madeyên hişbir, em bêjin bendên kontrolê ê ku daîmî di nava bajara de girêdanê wê di heman demê de li darxistina van operasyonên taybet em bêjin bi Yekîniyên Parastina Jin YPJ re û bi Hêzên Sûriya Demokratîk re ev operasyon têne çêkirin ji bo sîstema ewlehî û aramiyê di nava vê civakê de rûnênin û girtina kesên ku destê xwe avêtine em bêjin destkeftiyên şoreşa Rojava, avêtine destkeftiyên şoreşa jin bi taybet. Em her tim di nava lêgerînê de ne, di nava tevgerê de ne ji bo ku van kesê ku dixwazin aramiyê aramiya Bakur Rojhilatê Sûrî binpê bikin, em li pîşiya wanekê weke em bêjin stûnekî ne, em vê Van kesê ku di nava civaka Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin em wan diparêzin û em qet qebûl jî nakin. Em bêjin li hemberî êrîşê derve de hundir de em her tim dirawestin û em rê nadin tu kesî ku destê xwe bavêjê van nirxên pîroz. Bi rastî jî li vê derê axaftin hebûn taybet ji wan hevalên jin ku ê li ser em bêjin haciza şev û ro ranazin ji bo ewlehiya herêmê, ewlehiya jinê taybet jî yanî em karin bêjin Tecrîba yekemîn e li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku hêzek jinê hebe, YPJ û Asayîşa Jin. Serkeftin ji bo we û spas ji bo agahiya ku te me re parve kir û konferansa we herî serkeftî be. Tu sax bê ji xwe li vê derê em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û bi taybet Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bûye nimûne ji bo tevahî cîhanê bi pirengiya xwe yek Bi bêşengtiya jinê di nava tevahî qadan de qadên siyasî, dûbilmasî, leşkerî de û bi taybet em bêjin qada leşkerî ku li hemberî kesê weke DAIŞ'ê şer kir û civaka Bakur Rojhilatê Sûrî parast û ji xwe em ji vir jî dîsan vê dibêjin tevahî yekîniyên jin YPJ, Hêzên Ewlekariya Hundirîn Jin ê ku anha li ser bendên kontrolê di eniyên pêş de ê ku şer dikin li ber xwe didin ji bo ku em bêjin destkeftiyên şoreşê biparêzin em silav û hezkirinên xwe û vê konferansê bi taybet li wajên pîroz dikin û tevayî kesê ku li me guhdar dikin. Spas ji bo we û serkeftin. Spas. Belê Aras ev konferansê berdewam be ji xwe anha piştî ku ev rawistina hatiye çêkirin piştî wê re ew ê têkeve beşê ku em bêjin rêznekin yan jî raporên sala ê were xwendin piştre ew ê bibe girtî ser ragihandinê di dawiya wê de jî encamnameyê derkeve ji xwe ew nîqaşê ku di vê derê were kirin ew guhertinê ku wek hevala Dilêre me re nîqaş ji me re eşkere kir di dawiya vê konferansê de ew were eşkere kirin. Belê Aras. Belê nûçekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvana te ku me serwextî agahiyên herî dawî derbarê vê lidarxistina konferansa Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jinê kir. Gelekî spas.